Mihemed Emîn Beg ciwanekî 28 salî ye. Ji ber nebûna bankeke fermî ya xwînê li bajarê Qamişlo çi kiriye? Li gel hejmarek ciwanan destpêşxeriyek ragihandiye, ji bo komkirina xwînê, ji bo pexşîna xwînê kanaleke taybet li ser WhatsAppê vekiriye. Tiştekî baş kiriye. Di kêmtirî hefteyekê de bêhtirî 740 kes beşdarî wê kanalê bûne, bûne abone û hejmareke rojane zêde dibe. Yanî roj bi roj hejmara wan zêde dibe. Di nava çend rojan de alîkarî ji bo bêhtirî 22 rewşên awarte yên xwînê kom kir. Di serî de jî ji bo nexweşên telasîma û şêrpençeyên seretanê yên ku pêwîstiya wan bi awayekî demkî bi xwînê heye, ev xortê Kurd li gel hejmarek hevalên xwe xwînê ji nexweşan re kom dike. Mihemed Emîn, çalakvanê sivîl ji Qamişlo li gel min e. Mihemed, bi xêr hatî. Destê te sax be bi rastî. Yanî we karekî baş kiriye bira. Mala te ava be û hem ji bo te hem ji bo kesên ku alîkariya te dikin. Ev fikre çawa li cema çêbû ku hûn xwînê kom bikin? Ji ber ku banka xwînê tune li Rojava. Ji we re ji bîrên vê muqabilê henî. Destpêkayê de me dest pê kir şixulê heftîkê bû 10 roja. Ev fikra fikra me hat ji kêm kêmaniya xwînê taban vê bajarî de bajara Qamişlo. Gelek alem ji ehliya ji ehla û ji heval e. Kêmaniya wexta emelî bê cîrah bê wîlade bê dil miftuh. Gelek emelî ne gelek nexweşiyê telasîmiya hene yê seretanê hene. Kêmanî çêdibe alî xwînî de hin digihê wefatê. Ji vê noqteyê me dest pê kiriye. Ji vê noqteyê me dest pê kiriye no mecmuakî ji xwe çêkin em ji xortin mutetewu'in. Mecmuak ser WhatsApp me bela kiriye. Yani ê me tiştê me em mihtac digihine em sîlet weslin. Mihtac digihine muteberre. Baş e. Çawa meselen çawa xelk bi we re dikeve pêwendiyê? Hûn çawa agahdar dibin? Meselen pêwendiyên we, danûstandinên we li gel nexweşxaneyan hene? Berê berê nexweşxaneya Hîva Sor ya Kurdî ye. Tewasla me bi mudîr re mamoste Ehmed e û Ustaz Ehmed Dalînî ye jî. Ew bela dikin me we kirin muşrif û teban halet ne yê dilçav jî îro di halet hat teqrîben. Ya sûrî texesusî carna tê ya meşafî dî jî dit. 15 meşfeyê xas hene li Qamişlo teban. Vê ca biço biço weke dibêje em xwe fireh dikin. Yani weke dibêje ya hefteyekê 740 nefer bûn. Niha gihana hezar zêdeyê hezarî ve me qenatek çêkir nîzamî sefhayê ser Facebookê me daxistiye. Em seyê dişixulin inşallah û karê me em biço biço em fireh dikin. Kesên ku bûne muşterik yanî aboneyên WhatsAppa we xelkê ku derê ne piranî? Ji ku derê ne? Belê derbasê qenat derbasa qenat kir derbas bin erqamê mewcûd in em heft muşrik in. Aha. Aha. Yani kes kes li ser WhatsAppê we li ser WhatsAppê grûpek çêkiriye. Ew WhatsAppa we 24 saetan online e vekiriye. Mesela rewşên awarte hene, rewşên ecele hene. Belê, belê. Teqrîben 24 saeta. Em berî bi şevekî mesela siba emelîkî heye hinek ji me rê dikin. Plan saet siba saet 9 emelî heye. Qurban ew dibêje daxin no em filan zimreyê a îcabî ye bê îcabî ye ji me lazim e siba saet 9. Dibêje em bela dixin cihê de ser mecmueyê siba xwediyê vî filan zimre xwe hazir kê filan meşfeyê ve reqma murafiq em deynîn melûmata filan saete em ji we dixwazin em bi alîkariyê alem teqsîr nakin maşallah. Baş e. Çawa Mihemed? Meselen yekî got ez dixwazim xwîna xwînê bidim. Çawa Belê. Çawa wê xwînê digihîne nexweşxaneyê yanî bi çi rengî digihîne cihê ku xwîn jê re pêwîst be? De meşfene teban ew wek min got di haletê me em reqem pêr deynin. Ew tewasî cihê de bi reqmê re dikin. Hûn tenê hûn dibine cisrek, hûn tenê dibine pirek di navbera nexweşxaneyê û kesê ku dixwaze xwîn bide, xwînê bide. Eywa yani mesela te wext muhim e gelkî pir mezin e muhim e yani gelkî mesela te wext xwînê xas nê sefîhata kêmayîn çê dibê digihê mehelatê wefatê yani. Dibêje mesela te wext gelkî muhim e. Ême em digihine weke dibêjim mihtac reqem deyin dije hudura tewasul bin cih de çê meşfê. Bêhtir kîjan misteşfe ye Mihemed? Bêhtir kîjan nexweşxane ye? Lê niha ê herî ê herî teamle me bêre heyva sora ye Kurdî ye. Heyva sora Kurdî ye. Yani mecanî ye şibih mecanî. Tehlîl, zimreya her tişt mecanî ye. Hemû merda ewlewiyet ewlewiyet ji me re cem ha nexweşiyê telasemiyê ne wê seretanî ne. Dûreyê emeliyatên wê haletê heric. We heta niha alîkariya çend kesan kiriye? Dê em bêjime te elhemdulillah teqrîben îro teqrîben pênc hale hatin û hemdulillah hemû timam bû înşallah. Ev teqrîben bû ki ha sih teqrîben 28 sih halet xulê xiyalê 10 roja de. Mihemed tiştekî din bi rastî min min xwest ez em reklama navê grûpa we bikin lê navê grûpa we çi ye? Belê li grûpa me Qenat Teberra bi Dem li Qamişlî ye. Qamişlo ye. Qenat Teberra bi Dem Bil Bil Qamişlî. Fî Medînet Qamişlo. Yanî grûpa pexşîna xwînê li bajarê Qamişlo bi erebî ye? Li Qamişlo. Aha, aha, aha. Em bi erebî me belat kirin. Em ê kurdî inşallah daxin. Ê kurdî jî daxin ji bo ku bêtir fereh bibe. Taban, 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 na, taban weke bêjim kewnê erebî kurdî em îhtirama her kewnî dikin. Tiştek mezin e, tiştek gelekî muhim e. Hûn difikirin li derveyî Şükür jî em daxin. Hûn difikirin li derveyî Qamişlo jî bikin Mihemed? Belê taban me dest pê kiriye, niha tu bes em dest pê kiriye. Taban ciwanê xortê ciwanê Qamişlo bi min re ne taban ez li heş halê xwe me. Taban temam. Mamosta Dilxwîn. Xortin delal in hemû merûf in bajarê Qamişlo de û mamosta Munzir e, mamosta Reşîd Yusufan e, mamosta Ehmed Şêxê, mamosta Newaf e. Belê hemû bine kar dikin ên. Destê we sax be. Sax bê. Vê cenha me dêrikê jî min bela kiriye. Îro esas tewaslan bi ware bê nêzê kakî nexweşxaneya ke çawa taban sîqet lazim e hebê. Eno meşala mesela xwîn carna istiglal bê mebalxê biha ji wa dibin. Vê em karî bin çi bi meccanî em çêkin inşallah karî ji vî melatê re em Her serkeftî bin û karekî baş dikin bi rastî destê we sax be. Zor zor spas Mihemed Emîn ji bajarê Qamişlo. Sağ ol, çawa. Ser çavê.